Heval hogê me çûne mexlûbî şêxa û tewavî ga digelikê kurde û keçik digolê lê dayik heyranê û bişîne pey lawikê me tînî delalî malê û bira bêye nava sîng û berê min keçikê wê. Heke tê min dixwaze bira gelo vê min bixwaze û heke tê min direvîne bira vê min birevîne we. Her kem narevîne sibê wê bi birêkîn hey lê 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 hey lê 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 hey delalê. Ay feleka me xayîne ye wele me dixapîne mirin ay do. Emrekî 105 sal a ku li sêgoşeya Xerzan, Qamişlo û Êrîvanê derbas bûye. Bi dengê xwe yê dilsoz, mêjiyekî bêhempa û xwediyê ji hezarê zêdetir kulaman. Belê, em qala yek ji dengbêjên navdar ê Kurd Karapetê Xaço dikin. Xwedê min da 1980 de bi şêrî gundê min Bilêder bû. Hebû 50 mal. Çar pênc mal hebûn bi Silman, êdinê tev fille bûn. Îma êsor to îç sta sêrê? Çê yêrgûş. Karapetê Xaço ji ber xwedî nasnameya êrmenî ye wekî bi hezaran zarokên hemnetewên wî ew jî zaroktiyeke dilsojî derbas dike. Hîn di temenê 78 salî de ji ber jenosîda li dijî gelê Êrmeniyan bavê wî li gund li ber çavên wî tê qetilkirin. Kî dizane belkî jî ew awazên wî yên ku dilê mirov dilsojîne ji wê kêliya dilsoz a ku hat serê malbata wî tê. Di 15 de çend zilam hatin ku bavê te li mal e. Min got erê. Min nizanibû dibin dikujin. Bavê min birin ji xênî deranî birin kuştin. Birin kuştin piştre hatin kulfet jivandin. Jina, zaroka tamam civandin. Wana civandin birê de hêja me ku bibin bikujin zilamekî xwe ke min hilanî piçûk bû 10-15 salî bû gozê bira zarokê min xweyî bike. Ew nekuşt. Erê. Xaçoyê ku malbata wî tê qetilkirin li gundên Deşta Xerzanê bi salan nasnameya xwe ya Êrmenî vedişêre û ji bo debara xwe parsekiyê dike. Çîroka wî ya dengbêjiyê ya ku wê derbasê dîroka Kurdan be jî di wan salan de dest pê dike. Hîn di 12 saliya xwe de dema li gundekî şivantiyê dike, mîrê gund Filîtê Quto jiyana xwe ji dest dide. Karapetê Xaço jî li ser mîr stranekî tîne ziman. Li ser vê stranê lawê mîr Xaço dixe dibin baskê xwe. Bi vê yekê. Êdî navê wî zarokê xwedî dengê xweş hêdî hêdî tê bihîstin. Şade şûne flîtê xwe ta bavê Hesen hinek gere li xirabiyê Misê denga dikir gazî li ele etman kî mamê gînd diko hêsira pêşiye a hêsira paşî deyne bacarê Xulam û xizmetkara digo em ê la hêsira pêşî bide flîtê xwe to Bila be xelenê diyalo xweşemê ho. Heylo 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 heylo. Şemê di goflî to mi gola ov garwana to ji bilê derê. Mamê Elê Etmagî bi sêve gal kir gazî li xulam û xizmetkara digo bavê kîno û nê bara bi qelêmê kevre berê. Piştî ku malbata wî li ber çavên wê tê qetilkirin, şahîdiya têkçûyîna serhildana Şêx Seîd jî dike. Ev her du bûyer bandoreke mezin li wî dikin û di şeveke tarî de berê xwe dide sînorên Sûriyê. Li bajarekî wekî Qamişlo, Heseke û Beyrûtê qasî 20 salan dijî. Di wan serdeman de nêzî 15 salan jî di bin artêşa Fransizî de leşkeriya bi peretî dike. Di wê demê de bi keça Êrmenî Yeva re dizewice. Piştî ku artêşa Fransayê ji Sûriyê vedikêşe, Karapetê Xaço ji fermandariya artêşê re wiha dibêje, Ez Kurd im, lê dixwazim ji vir derbasê Êrmenistanê bibim. Em çûne Sûriya ê gerebêtê çi bike tiştekî bi min nabe. Salekê beradayê em çûn û hatin, me got em ê xwe binivîsînin esker. Eskerê Fransa. Li bazarê li çarçî, kurmancî dibê çarçî bazarê zilamekî dike gazî dibê kî tê xwe dinivîsîne esker. Em çûn me got walla tiştekî me tune em yan xwe bikin esker. Min çû xwe nivîsand esker. Du sala. Du sal yanî bi emir. Di dide me 15 roja peyê wî çar weraqe û nîv. Yanî çar manêt û nîv ha. 15 roja dide me. Dide esker. Du salê te ku qediya dixwazî derê. Tu dinêrî qeweta te tune, tu dîsa hizmet kî du sal û sê sal û du sal perê te zêde dibe, meaşê te baş dide te. Ku tu bizewicî ê heqê te û zarokê te jî bide te, yê ê kulfetê te jî. 15 salê xwe me kir bin destê Fransa de. Fransa de di 45 de Sûriya berda. Karapetê Xaço di wan salên dijwar de herî zêde hez dikir ku rojekî biçe warê pêşiyên xwe yê Ermenistanê. Ev xeyala wî piştî ku duyemîn şerê cîhanê bi dawî dibe pêk tê. Li ser bidawîbûna şer Sovyeta Ermenistanê bang li hemû gelê Ermeniyan dike ku vegerin welatê xwe. Li ser vê bangê Karapetê Xaço jî destê hevjîna xwe digire û di sala 1946 an de berê xwe dide Êrmenistanê û li bajarê Êrîvanê bi cih dibe. Em Fransa re derketin em hatine Lîpane Bêrûdê. Em hatin Bêrûdê li Bêrûdê Cînîralekî Fransa mijûl bû. Got gelê camêra ev 15 sala û ji min re şixulîne. Gova gemiya me hatiye li virê sekiniye kî bi me re tê werin em ê we bine Fransa. Û kî nayê em ê herin. Qewlê me û hikûmeta Erebî Sûriya 25 sal bû. Ev salek zêde jî em mane em ê herin. Me got wela em nayêne Fransa em ê hene Qafqas, Qafqas ji birê re digote Qafqas yanî Ermenya. Di 46 de ez ji birê xwe re bêjim em hatine Hayastan. Mecî hebû. Vallahi ez bawer nakim tu bajarî de wiha be. Çûyîna wî ya Ermenistanê ji bo Karapetê Xaço dibe destpêk serdemeke nû. Bingeha wan kilamên dengbêjî yên ku wê sedan salan bihatina guhdarkirin di wan salan de tê avêtin. Navnîşana destpêkê ya vê yekê jî Radyoya Êrîvanê ye. Nê tîtal serçava Çanê apê kal apê baş î. Tu sax bî hazir sax bin. Tu serçava apê me. Çavê te sax be millet sax be. Ji ber zimanê kurdî jî dizane, di sala 1950 an de di kadroyên Radyoya Êrîvanê de cih digire. Radyoya Êrîvanê ya ku radyoya herî navdar a Êrmenistanê dibe sedem ku dengê Karapetê Xaço ji erdnîgariya Kurdistanê belav bibe. Yêrêvan xeber dide. Yêrêvan xeber dide. Bajar û nahiyeyê sosyalê Esedê welat hewayî. Dema ku Radyoya Êrîvanê de dixebite ji wî re tê gotin ku li ser axa û began li ser Xwedê kulaman nebêje. Lê li hemberî vê daxwaza qedexeyê Karapetê Xaço vê dibêje, Lê ka ez çi bibêjim? Ez dengbêjê şer û cengên mezin im. Bi vê gotinê qedexeyê red dike. Ay feleka me xayîne ye wele me dixapîne mirin ay dom hey domê. Lê niha gelî guhdarê têja Karapêtê Xaço mêvanê para xeberdana me ye. Hûn bi ser çava û bi xêr hatine apê Karapêt. Hûn çawa nin? Saxiya we dixwazim. Ez çiqa bêm leqay we bim ez sax silamet we dixwazim ûn û tevî zarokê xwe tevî camêra û yanî em daîm û daîm em hev ji bîr nekin em ji hev hez bikin. Em bêjin roj bi xêr. Hûn 92 salî ne. Siheta we niha çawa ne? De baş e ha. Piçk dimeşe. Hazir sax bûne. Baş e bêjim ne tîne ne birçîne û ne sax baş e baş. Hat xwazin. Apê Karapêt hûn cara ewlin kengê hatine sala çenda hûn hatine radyoyê we dengê xwe nivîsiye? Ez ewlê ewlanî bêjim 46 de hatime hatime Hayastan. Zanî. Bes di 50 de ez hatime Radyo Gomîdê. Di 50 de. Hatime Radyo Gomîdê di wî wextî de Radyo Gomîdê tune bû. Wisa nizam li Hirabara bû li kur bû Casimê Celîl hebû. Me çûm li mala wî radizam, du kurê wî jî hebûn. Me hinekî got qebûl nekirin. Go nebêje. Hingê wî wextê de ditirsiyan. Hinekî misilman bûn, hinek jî êzdî bûn, ew jî ji xwe zimanê me yek bû. Digot navê axa nebêje, navê bega nebêje, navê Xwedê nebêje. Min got pa çi bêjim? Gerek ez bêjim li ser keçikekê, ser ku keçik qîz û xort hev direvînin. Zanî. Yek min got ez çûme malê hevalê min bi min re xeyidîn. Got apê gerebêt me got te here vê kilamê bêje çima te negot min got lawo nahêlin. Min got hikûmata me nahêle. Uca wisa Cara ewilin kîjan kilama te hatiye nivîsarê? Ya ewil. Ew yakî ku min çi got qebûl nekirin. Ji keçika xwe re bêjim. Yek bi min re bû hevalê min. Got de filekî got got xalê gerebêt zanî. Got xalê gerebêt xal yanî birê diya meriv. Got tu zembîlfiroş nizanî. Min got belê wele law ez zanim. Hê li Tirkiye li ber ga li ber çolê li ber ga bû min zembîlfiroş zanibû. Min got zembîlfiroş hevalê min ji min re got got bêje tiştî nizanin. Zanî em hinekî çekî bi erebî me bev re xeber da. Got bêje nizanin. Min zembîlfiroş got çiqa fille hene ê virê redo got min tev civan li hev civiyan got got çi ecêb e yanî hêda kîrkîr ewan got min jî fillekî nizanibû. Wela min zembîlfiroş got got te çawa hîn bûyî? Min got hîn bûme. Te çend car nivîsandiye min got wallah ez sêv û reş û spî jî ez nizanim. Hema yek hema ji derê wî derê ew di berîka min de ez wêga hîn dibim. Min got ji xwe re çê dikim. Min got rastî meriv rast bêje min got li ba me li welatê Tirkiyeyê min got ser zilamê mêrxas dihate gotin. Heke mêranî bikira heke bihata kuştin. Min got li serê digotin. Zilamekî baş mesele diçû rahmetê. Bêjin pîreka li ser digot, kulfe li ser digot. Nosa kulfe di ser digot bi miqamekî. Dengbêja ji kulfe distand dikir dikir kilamê edetî dida camê re va zilama. Li cem kurmanca ê keçika ji me re şerm bûn. Zanî. Ne bêjim weke şixulê fila tiştê habû. Zilam ku zilam rûniştî bûn kurmanc in. Tamamê bêjim li oda ê zilama digotin. Heke belkî hinekî cihil bûna ê keçika bixwestina bes zilamê dinî mezin dayîm ê zilama dixwestin. Keda ku ji bo dengbêjiyê di Radyoya Êrîvanê de dide 55 salan bê navber didome. Karapetê Xaço yê ku heya sala du hezaran di Radyoya Êrîvanê de dixebite, tevî stranên xwe bi zimanê kurdî tîne ziman. Ev yek jî wek taybetiyeke wî ya girîng derbasê tomaran dike. Di Radyoya Êrîvanê de kulamên wî yên wekî Evdalê Zeynikê, Edûle, Zembilfiroş, Filîtê Quto, Genç Xelîl derdikevin pêş. Her kulamên ku ji zimanê wî diherikin, mirov dibe nava ramanên kûr û hestên li welatên xerîbiyê. Her kes bê fikar û guman dema kulamên wî guhdar dikirin, xwe ji nîşke ve an di nav hesreta welat de an di nav hestên evînî de an jî xwe di nav biranînin zilmê de didîtin. Kulama wî ya Lawikê Metînî yek ji wan çîrokê evîndariya ku di dilê her kesî de pêk tê ji me re vedibêje. Hey la mîro divê havîne li matî wextê ax van genima ey bira kola xwe dev ke bire mala da tu çawişî qumandara ax mî lazima Kaxize bê sökê azirmê derketiye hatiye dû bavê ziber axa êm nizanim çima dibêjê bara Xwedê vê kêf û şayîna ketiye nav komê neyara wele şîn û girî ketiye nav odeke lawo me zerî xanima axa were meçe romê a Xwedê rom xayîne Dengê dinê be kara be. Wele bextê romê tirîne îro begê mala min bixapîne. Lê mixabin çawa ku ev jiyan ji tu kesan re namîne, ji bo vî dildarê kulaman re jî bi sînor bû. Temenê wî êdî hêdî hêdî hatibû dawiya rêya dirêj û bi wate. Wî jî vê yekê baş zeh dikir. Dizanibû ku wê roja ku çavê xwe ji welatê xwe re bigire ne dûr e. Lê tenê dixwest ew roj li ser xaka xwe be. Wisa jî bû. Yek ji mîrê dengbêjan Karapetê Xaço bêhna xwe ya dawî di panzdehê çileya 2005an de li gundê Salxoza Çaran a Êrivana Êrmenîstanê da û çû ser dilovaniya xwe. Heval hogê me çûne mexlûbî şêxa û tewafîka digelî kê kurde û keçik digolê lê dayik heyranê û bişîne pey lawkê metînî delalî malê û bira bêye nava sîng û berê min keçikê wê heke tê min dixwaze bira gelo vê min bixwaze û heke tê min direvîne bira vê min birevîne we her kem narevîne sibê wê bi mirêkîn hey lê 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 hey lê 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 hey delalê Ay feleka me xayîne ye wele me dixapîne mirin ay dom hey domê.